Zarokek Xwedê da min, kurik e. Min navê wî Şehîd Ziyad lê kir ê Helebê. Navê min Dejle ye, em ji Efrînê ne. Em koçberî Efrînê ne. Em ê silef li Efrînê bûn. Hêrişe me kir Erdogan, çeteyê wî. Em ji malê xwe koçber kirin. Vî zarokê di hûr, çelî zivistanê, baran ser me de dibare. Em hatin Şehbayê. Em şeş sal heft sal li Şehbayê bûn. Dîsa nişkav de ser me de hêriş kirin. Dîsa çelî zivistanê de me vî zarokna rakirin û em revîna. Em hatin piyê Tebqayê û Reqayê. Em dîsa li wir salek man. Dîsa nişkav de hêriş ser me de hat û zarokê me gî biçûk in. Pênc zaroka min hene û yek jî ez bi hemil bûm. Hew yanî vî çend rona min kê biweldî ma. Dîsa hêrişa me kirin me hema zarokê xwe kirin seyara û em derketin û baran û berf û seqa ser me de. Me kezletî dî kesî nedî li Tebqayê û Reqayê. Yani pir zehmet me kişand. Çiqa xelk kuştin, çiqa alem yanî hinda kirin. Û em derketin em hatin gihîştin vi derna û em pir yanî ezibîna vî ser vî ewê. Zarokek Xwedê da min, kurik e. Min navê wî Şehîd Ziyad lê kir ê Helebê û serkeftin ji hevala re ez dixwazim. Û navê hevalê Ziyad li eno serê wî serî me pê pir bilind e û pir ber xwe da li Helebê. Û yanî heta ku ez ê xûnê xwe birjînim li bes miletê min tişt nebe. Û her kurikek Xwedê dide me ew ê Efrînê gî em navê wî radikin û navê keçikit Helebê şehîd ketinê em radikin. Ez dixwazim serkeftin dîsa yê hevala be û em bi serbilindî dakevin Efrînê û em Efrînê xwe dixwazin. Û bes e vî koçberî re yanî vî zarokit me û bi medrese dest zaroka dere û hev tifalikna yanî çi zembî xwe heye li der şer'a meselê.